Dihayama du rojan da nêzîkî 10,000 penaberên girê spî gundewayên wê ve derbasî Bakurê Kurdistanê bûn. Piştî ku Tirkiye rê ji penaberên re di têla sînorî re vekir û derbasî Bakurê Kurdistanê kirin. Penaber behsa rewşa li nava girê spî dikin û dibêjin êdî kes li wê derê nemaye û hemû penaber bûn. Wallahi seyî. Rewş xerab bûye, bajar vala bûye, kesek têda tune ye. Herwiha penaber dibêjin berî bombebarana bajêr dest pê kiriba wan berê xwe da sînor ji ber ku şer gelek xurt bû. جينا من تحت الحرب. Nava şer û pevçûnan de em hatin. Beriya bombebaran dest pê bikin, sivîl derketin û eger mabana bêguman wê ziyaneke mezin bigihişta me. Piştî ku da Tirkiye sînorê xwe ji penaberan re vekir, hejmara penaberan li ser sînor zêde dur bû. Ku sibehê ve hatibûn li ser sînor heya nîvrûl wê derê mabûn. Ku rê ji wan re hate dayîn derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. والله يا حكي معك. ام ji sibehê ve hatine rewş xirab e niha li wê derê şer diqewime. Bi berdewambûna derbasbûna penaberan bû Tirkiye, şer û pevçûn li girê spî berdewam dikin û balafirên hevpeymanan jî berdewam li ser ezmanê girê spî difirin û navendên Daişê bombebaran dikin. Piştî rawestana çend saetan li ber germayê hikûmeta Tirkiye carekî di biryar da deriyê xwe yê sînorî ji penaberên girê spî re veke ku derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Li aliyekê dî jî balafirên hevpeymanê berdewam li ser ezmanê girê spî difirin. Ser deriyê sînorî di navbera Tirkiye û Sûrî de ji Axjaqele, Cumart Hemdûş, Rûdaw.